The City of Manassas Park governing body hereby expresses its solidarity with the Kurdish people in Syria. Hevsoziya bi Kurdên Sûriyê re yek ji navnîşanên ragihandinekê ye ku Şaredariya Bajarê Manassas Parkê Wîlayeta Virginiayê bi amadebûna hejmarek rûniştvan û endamên civaka Kurdî belav kir. Şaredara bajarê ku nêzîkî Washingtona paytext e, Elena Mensing ragihandina piştgiriyê radestî endamên civakê kir û anî ziman ku wan meha Adarê wekû meha kelepora Kurdî bi nav kiriye. It's my honor to celebrate Kurdish Heritage Month here in Manassas Park. Ji bo min rûmetek e ku em meha kelepûra Kurdî pîroz bikin. Min berî çend salan şêwekar Luqman Ehmed ku kesekî pir hevalhez bû nas kir û ez bi riya wî û hunera wî fêrî gelek tiştan li ser kelepûra Kurdî bûm. Ev ragihandina me jî ne tenê ew e ku rûniştvan li ser kelepûra Kurdî bizanin. Belê ew her wiha piştgîriya me nîşan dide ji bo Kurdên ku li Sûriyeyê di bin bandora şer de mane. Hewda Bawenûr ku rûniştvana bajêr e û ragihandina şaredariyê wergirt, dibêje ev ragihandin di pratîkê de Hestekê dide wek ku Amerîka jî welatê wan e. ئمڕۆ وەکو کورد ئێمە لێرە لە مەناسس پارک زۆر پێخۆشحاڵ بووین کە ئەو هەنگاوەیان بۆ ئێمە نا لێرە وەکو کورد ئێمە خۆمان لێرە دائەنیشین وایە لە وڵات دوورین بەس هەموو کاتێ دڵ و مێشکمان هەلای وڵاتی خۆمانە کە ئەمڕۆ ئەو هەنگاوەیان بۆ ئێمە هەست ناکەین کە دوورین لە وڵات. زۆر سوپاسی community مەناسس پارکەکەین mayor ەکەمان کە ئەو step ەی بۆ ئێمە کرد. مەدیا ئیشکتاش ku rûniştvaneke din a bajêr e û bi gotinên piştgiriya şaredariyê hestar bû, vê ragihandinê û bi navkirina meha Adarê wekû wergirtin û pêzanîna mafekî dide nasîn. Rastî em gelekî keyfxweş in li vir. Em Kurd li vir ji bo me meha Adarê ji bo çanda Kurdî û ji bo Kurdên ku li vir li Menasis dijîn ji bo wan li vir roj mehekî xuya kirine ku hindî em Kurd li vir çanda xwe û xwe bidin naskirin û mafê xwe jî li vir zanibin. Ji ber viya em gelekî keyfxweş in, gelekî serbilind in. In combating terrorism and promoting coexistence. Ragihandin di dirêjiya xwe de balê dikişîne ser rola Kurdan di şerê terorê de û herwiha piştgiriya jiyana li gel hev û dibêje pêwîst e ku ew bi selametî di nav welatê xwe de bijîn. Ragihandineke ku endamên Revenda Kurd li vê derê li Manassas Park wiha bi nav dikin ku ew di çarçoweya piştgiriyekê de ku di van hefteyên borî de li seranserî dinyayê ji bo Kurdan hatin nîşandayîn. Ji bajarê Manassas Parkê wîlayeta Virginiayê Salih Demîcer, Dengê Amerîka.